Bihabûna ku li Rojavayê Kurdistanê û li Sûriyê jî heye bi rastî nayê hesibandin. Roj bi roj her tişt biha dibe. Çima? Ji ber ku lêreya Sûrî li hemberî dolarê Amerîkî bê qîmet dibe, nirxê xwe wenda dike. Ji destpêka vê meha Êlûnê, meha nihan ve bihayê pereyên lêreya Sûrî beramberî pereyên biyanî bi taybetî dolar daketiye asta xwe ya herî nizm. Çawa? Hesab bikin ji xwe re. Roja yekşemê, îro çar, îro duşem e, doh meselen, çarê meha nihan her dolarekê Amerîkî hûn dizanin bi çi qasî bû? Bi 5000 lêreyên Sûrî bû. 5010 lêre yanî. 10 lêre ji xwe çi ye li Sûrî? Berî niha bi mehekê yanî nêzikî sê meha heştan me ew hesaba ji we re çêkir. Her dolarekî Amerîkî bi çi qasî bû? Bi 4220 lêreyên Sûrî bû. Hesab bikin yanî her ku diçe qîmeta lêre dadikeve. Berî du mehan, meselen berî sê meha heftan 2022an gihîştibû çi qasî? Her dolarekî Amerîkî bi 3980 lêreyên Sûrî bû. Hîn em biçin paş. Berî sê mehan, meselen çiqas sê meha şeşan 2022 her dolarekî Amerîkî bi 3900 lêreyên Sûrî bû. Lê ji destpêka vê salê ve yanî ji sê meha yekê 2022 her dolarek bi çiqasî bû? Bi 3570 lêreyên Sûrî bû. Em werin ser meaşan. Lêreyê Sûrî hûn dibînin roj bi roj bê qîmet dibe, can dide, can dide. Yanî li ber sekeratê ye bi rastî. Berê tu zanî çi qasî bû berê, ji vê ji we re bêjim berî ku berdewam bikim, berî şerê Sûrî dest pê bike. Hûn zanin çi qasî bû? Her dolarek bi 50 lêreyên Sûrî bû. Her dolarek bi 50 lêreyên Sûrî bû. Niha her dolarek bi çi qasî? Bi 5000 lêreyên Sûrî ye. Em werim ser meaşan. Serê we zêde neyişîn. Mûçeyê meaşê fermanberê hikûmeta Sûriyê yanî kêm zêde di navbera 160 heta 200 hezar lêreyên Sûriyê. Meaşê mûçeyê fermanberên Rêveberiya Xweser derdora 300 heta 600 hezar lêreyên Sûriyê zêdetir e lê dîsa têra xelkê nake. Lê heqdestê karê kesên ne fermanber yanî ne muwezzef ne karmendê rêveberî û hikûmetê di mehê de eger kar bi dest wan keve çi qas e? Derdora 100,000 lêreyên Sûrî ye. Eger kar bi dest wan keve. Eger kar bi dest wan nekeve ji xwe mala wan xerab dibe.